Silav qutabiyên xoştivî vê carê li babetê Mownînok ku her li babetê berî vê koendamê pûşer bûn. Koendamê pûşer me behsî pêst kir ku ji bilî pêstî mû nînoka ji ve digirît koendamê pûşerî. Nînok û mû du beşên giring in ji koendamê pûşerî wekî me nûke behs kir. Ji xanên mirî û xanên zîndî her du pêk tên. Ew xanên mî yê ser ve ne zîndî ne belê li selkî de selka mûyî de zîndî ne. Nînok jî her wetov li beşê derve yê ne zîndî ye lê rehên wê regên wê li nav de zîndî ne. Geşebûna mûy li selka mûy dest pê dike li wan xanên zîndiyên lêre. Lêre de xane dê dest bi dabeşbûnê kin anku dê zûr bin. Ew xanên nî dirust bin dê xanên kevin pal dene ser ve vî şikleyî dê ev miye mezimî dê geşe ket. Melanin rengê pirçê diyar diketin anku rengî dide pirçê. Wekî berî nûke me li pêstî behs kir me got melanin rengî dide pêstî lêre bû miyê jî her wetv melanin rengî dide tê. Giringtirîn firmanên mûya ya diyar e ku mî ne bi tenê li ser pirçê me heye li beşên dî jî li birûwa û mijîlanka û lêre me heye. Mî pişikdar e di parastina pîstî de ji tîşka sar û binefşî ew rayên rojê ew ên ku lerlera wa zor ku ser û binefşî ne bi hêz in zererî digihîne pêstî mî dadpûşin. Wena ket ev ronayiyê ew şapolê ku ser û binefşî bigihine pêstî. Ya duê nahêlin tenokên wekî toz û mêrû biçine nav çav û tifna de ku me lê re behsî mijîlanka kir û miyên tifnê. Di pitiriya şîrderan de mû harîkariya rêxistina pila germiya leşî dikin. Da bizanîn ew çawa mû harîkariya rêxistina pila germiyê diket. Ew jî ew e ku mû hewayê germ li dewrê leşê radigirîtin. Çawa? Da nimûnekî bînîne we gelek ca me hest pê dikeyîn demê hewayekê tazî an sar leşê me dikevît mûyên li ser leşê me hemî girj dibin rêk radiwestên. Bî te gelek cara hest pê kiribî te nezanî ev e sebebê wê çi ye. Ew jî ew e ev e me li ser leşî xanên hestiyên hên ku li demarê dihatiniye nêzîkî pêstî ev demare li demaxiyê dihatî. Demê tu hest bi sarmayê dikey dê eva demarê şalê vî hesteyê gehîne demaxê te. Demaxê te jî dê bersiva vê çendê de te ve dibîje evî masûlkê li nêzîkî mûyî selka mûyî dibîje dê girj bibe. Ev wextê girj bû ev miye dê rêk rawestin. Dê edil rawestin bû do ew hewayê germ li dewrûberî pêstî hey li nêzîkî pêstî xir ve bibîtin. Li ber va miya ev hewayê di lêre kom bîtin. Hingî hewayê sar nêzîkî leşê te nabî dê ev e jî wel me ket ku pila germiya leşê te rêk bixîte ve. Nînok beşekê diyê koendamê pûşer e ku li rûyê derve pêk tê ku li xanên ne zîndî ne mirî ne û li xanên regê nînokê de rehê nînokê ew jî xanên zîndiyê tê de heye wekî miyê ku li me gotê li ser komoyê de xanên zîndiyên hey. Lêre de ew xane dê zûr bin an ku dê bi dabeşbûnê re bin ew xanên nûyî çê dibin dê xanên kevin pal dane pêş wî şêweyî nînok dê geşê ket. Tûjbûnên pêstî gelek cara pîs dibît hindek rûydanan de ber tiştekî tîj bikevin, bêne birîndarkirin yan jî ber tiştekî germ bikevin. Li hindek tûjbûnên dîke yên pêstî de ku xanên pêstî têk diçin an ku kromosomên nav xanê de dê têk diçin eger bikevîte ber wan ronahiyên ew şepolên ku ser û binefşeyî ku tê de kromosomên xanê têk diçît ev e nexweşiyeka bi maweyî li pêstî dê derkevîtin. Yan jî li hindek nexweşiyên dî yê li ku li pêstî de çêdibin ew e ku ew rijînên ku ronî der didin. Hindek cara yê gelek zêde evî roneyî derdene ser nav pêstî ku welê têt ku boriyên an ew lûleyên xwînê bêne girtin. Ew jî welê diket ku ev rîne hemî gehîte êk û bakteriya ser kom bibin û iltîhabat çêbibin û ew pirsgên gencîniyê derdikevin. Î pêst bît gelek cara tîşî rûdawên bibîtin ber tiştekî bikevîtin birîndar bibît. Lê xweşbextane pêst li haletê tûtive de tişêt xanê nû pêk bînîte ve û ev ê birînê sax bikete ve. Bo nimûne eger birînek çêbibîtin xwînberbûn ev xwîna derdikevît lê dê hête mehandin. Ev xwîna di mehî di tebeqeyek tanik ser vî birînê çêket ku xwînberbûn rawestiyet. Lê demê ev ev pêk hatiye lêre ev xwîna lêre hişik bîtin da xwîn rawestît. Gelek cara tîşî ber madeyên pîs anku bakterya û ewa vîrusa dikevin. Ji ber hindê hindek xaneyên bên ku lêre xaneyên zîndî lêre tu jî de hey bêjinê xaneyên bergiriya leşî dê rabin xwe nêzîkî ew cihê ku birîn lê çêbûyî da ku şerê wan bakterya û madeyên pîs bikin xwe lê xilas bikin. Piştî hingî ew xanên zîndî li tuê li bin tuê jî de lêre nêzîkî tuê jî dê dest bi zêdebûnê kin. Lê xane dabeşbûn dê hête kirin da ev xane zêde bibin. Xanên nî dê xanên kevin pal dane pêş. Wetif dê tebeqa ku nî ew cê birînê da lê çêkene ve. Birîn temamî dê çîte ve lê hindek cara ew Asar ana ku ew paşma ew cihê ku birîn lê çêbû hindek cara şîna wê nîşanê wê dimînîtin. Kurtiya babetî nînok û mû du beşê giring in li pûşerek û endama her du kil xanên zîndû mirdû pêk tên. Mû pêstê ji tîşka ser binefşî diparêzî, nahêlin tenûkên wekî toz û mêrû biçine di nav çav û tifna de. Mû harîkariya rêxistina pila germiya leşî dikin.